Encumena Xwecihî ya girêdayî Encumena Niştîmanî Kurd li bajarê Dirbêsiyê ahengek li dar xist. Ahenga ku cemawerekî berfireh ji xelkên Dirbêsiyê lê amade bibûn ji boî rizgarkirina Kobanê hatibû lidarxistin û gelek kesayetiyên siyasî û civakî û herwiha partiyên siyasî li bajarê Dirbêsiyê li vê ahengê amade bibûn. Ev rizgarkirin hat kirin bi bi alîkariya cenabê Serok Mesûd Berzanî. Em vê rizgarkirinê, vê serkeftinê pîroz dikin ji miletê Kurd tevayî re û ji miletê Dirbêsiyê bi taybet. Bi navê Encumena Xwecihî ya Bajar û Bajarok û Dewarê Dirbêsiyê me îro ev hefla çêkir, hefla Întîsarê ji bo rizgarkirina bajarê Kobanî û devdora wê bi seroktiya Serok Mesûd El Barazanî û Pêşmergê Qehreman û YPK û YPJ û Ceyş El Hur tev di bi qewatê tehaluf alîkariyek mezin. Kêf û şahiya me îro ji bo azadiya Kobanê û em em silav ji vir heya wir em dişînin Serok Mesûdê Berzanî rê wî alîkarî bi me kir. Pêşekî ez bi xêr hatina we dikim. Em îro li vê de li vê ahengê hazir bûne ji bo em pîrozbahiya azadiya Kobanê li her çarparçeyê Kurdistanê pîroz bikin. Bi rastî karkî gelkî giran bû. Îro Kobanê azad bû. Azadiya Kobanê ji her çarparçeyê Kurdistanê re ye. Rêzgarkirina Kobanê pîroz dikin ji hemû miletê Kurd re li her çarparçeyê Kurdistanê û li cenabî Serok Mesûd Berzanî bi rastî rêzgarkirina wê ji ketayebê tekfîrî wek DAIŞ û hevalê wê bi destê Kurd bi aliya Kurd. Ahînek ji bo serkeftina Kobanê yê bi piştgiriya Serok Mesûd Berzanî û Pêşmergê ê qehreman gihatin piştgiriya hevalê xwe yê û birayê xwe yê Kurd YPK û YPJ û wan ji bîra nekin xortî hebû serbixwe wan jî ji miletê Kobanê şer kir û bi destê wan î xurt ev serkeftin çêbû. Ji bo rêzgara Kobanê û ji bo yanî ev yanî gelek xweş bû ji bo her çar parçeyê Kurdistanê bûn yek û em spasiya silavê min gelek gelek ji Serok Mesûd Berzanî got gelek alîkarî bi Kurdar kir. Şahî û ahengên rizgarkirina Kobanê li her bajar û bajarokên deverên Kurdî berdewam in. Sebrî Fexrî, Dirbêsiyê.